پشتی رزگارکرنا پارێزگا عێراق هەر wiha di dema rêzgarkirinê re jî alozîya piran hata pêş. Ji ber parêzgeha Iraqê ji toreke qinayên ava çandiniyê pêk de û li ser her qinayeke ava çandiniyê 4 ta 5 piran heye. Piştî rêzgarkirinê hevpeymaniya nedewletî li şûna pirên konkrêt ên Hesinî yên lez û demkî li ser riyên sereke danîn. Ku pirsgirêka çûne û hatinê hinkî çareser bike. Lê pirsgirêk nehata çareserkirin. Ji ber ev pirana hem pir bûn û hem jî benavê biçûk bûn. Bi asta ava çandiniyê di qinayan da kontrol dikir. û îro jî piştî 10 mehan ji kar li navenda parêzgeha Iraqê ev pira hata vekirin. Ev pira di sala 1942 da li ser destê endezyarekî İngilîzî û ji aliyê hikûmeta Fransî da hatibû avakirin. Lê ji ber derbasbûna demê di ser vê pirê re hikûmeta Sûriyê pireka nû li kêleka vê pirê ava kir. û niha jî imkaniya sazkirina pira nû di destê Encûmena Iraqê Sivîl Tunaya lewra wan ve pira saz kir. Qedexeya erebeyên ji 4 tonan giratir di ser vê pirê re derbas bin. Ji ber tirsa ku ev pira ji nû ve hilweşe heye. Rêberkalo, dengê Amerîka. Raqqa.